Serokê Meclisa Bilind ya Îslamî ya Elewiyan li Sûriyê Şêx Xezal Xezal di derbarê êrîşên ser Humsê de daxuyaniyek da. Şêx Xezal diyar kir ku welat veguherî qada tesfiyekirina hesabên mezhebî û got, Hikûmeta veguhêz pêkhateya Sunnî di siyaseta xwe de bikar tîne. Şêx Xezal bang li tevahî Sûriyayan kir ku ji gotinên mezhebî û hewldanên derxistina fitneyan û cudakariyê dûr bikevin. تحولت سوريا إلى ساحة لتصفية الحسابات الطائفية. Sûrî vegeriyaye qada tesfiyekirina hesabên mezhebî. Tevî ku me Elewiyan qet giranî nedane girêdana mezhebî. Ti carî jî li dijî rêveberiya welêt ji aliyê Sunnî, Kurd, Durzî an jî pêkhateyeke din ve derneketine. Civaka Elewiyan ji ber baweriya xwe ya bi rewatiya dewletê anîn çekên xwe radest kiribûn. Lê paşê xwe di bin desthilateke terorîst, tekfîrî û mezhebî de dîtin. Hikûmeta veguhêz pêkhateya Sunnî wekî amûr di siyaseta xwe de bi kar tîne. Her çi qasî ku dengên bi bangên edaletê an şermezarkirinê zilmê bilind dibin, Dest bi xîtaba sorkirinê dike. Di navbera me û we de şerê hebûnê tune ye, lê wisa nekin. Nehêlin welatê me bibe gola DAIŞ'ê. Federalî û nenavendî tenê çareserî ye ji bo parastina mafên me.